Dem baş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Dema hindek cihêl li cihekî kom bibin û dema dibîte behsê pêkînana xêzanê û behsê zewacê, dibêjin me bawerî keçan nîne û li beramber jî keç jî dihosane. Dema tête behsê zewacê û pêkînana xêzanê, dibêjin me bawerî bi kurê vî zemanî nîne. Erê keç û kurê vî zemanî ma çawanê ne? Boçî hind nebawerî di navbera keç û kurên vî wextî de heye? Evrûke em dê vê pirsiyarê keyn ka boçî nebawerî heye di navbera wan de. Bîner bin ji bo ev ê xeleka taybet. Boçî wekî dibîte babetê pêkînana xêzanê, babetê hevjîniyê zewacê dibînî, kur dibêjin me bawerî bi keçê nûke nîne, keç jî li ber û vajî dibêjin me bawerî bi kurê di vî wextî nîne. Boçî ne bawerî heye di navbera her duka de? Xwedê bira bawerî nemaye di vî wextî de. Vê gavê meselen andê hejikirinek çêbîtin exlebet xiyaneta nav re hey. Vê gavê jî tu çi keçikê bînî pênc destgir hene yan çar destgir hene yanî eve naya dirist e. Hejik. Tavê te, tavê te keçika. Nûke gelek keç bêjin pişta kura bigire. Belê kurik jî her wesa ne. Kurik jî her nefsî vî mewzî'î ye. Hejikirina vê gavê naya dirist e. Tu nabînî ev babetê Facebookî dibînî kiçek dê gel gelek kura axivît, kurek dê nav gel gelek kiçe axivîtin û ev et bîte eger. Rast e belê. Ev tişte jî xelet e. Hevalênî bila ser Facebookê hey bes pa wekî dibêjin kiçik ji gelek dezgehê diyet heyn ser Facebookî çêna bîtin. Ev dê yekem jin xitwe xitwe kêşîtin û bîtin dê bîte babetê ne baweriyê navbera her du. Belê mişkile jî navra çê dibîtin. Heciya baş î? Elhamdülillah. Dista Eyalî ne? Belê. Boçî di vî wextî de dema dibîte babetê zewacê keç dibêjin me bawerî bi kur anîne û kur jî dibêjin me bawerî pê nîne. Boçî eva henê heye? Xwedê bije hindek bêbawerî ne, hindek wesa ne, hindek jî boş. Tizan. Boçî kurek dê rabîtin tijî sala gel kiçekê axivîtin û exîrê dibêjin me bawerî pê nîne pa te bo gel taxiv. Je hindî kurkê bê mirwet e, bê wijdan e. Hindê ye? Tamam. Wextekî hekî li emrê hewe û wextê te zewac kirî û berî hîngê çawa bû wî wextî zewac? Gê hema baş bû, dirist bû, hemî şteyekî bûn û rast bûn, hemî pêk ve. Rast bûn. Tamam. Te gelek berî em dîdarê jî bikin te gotî li berê gelek rast bûn gelê ku du. Anku vî wextî rast nînin gelê ku du? Na wala. Rast nîne hemî. Hindey belê, hindey rast, hindey ne. Bît deyk jî sebeb bît meselen kica wana fetra murahaqê de hema dê hêlît û bît nisîhet neketin bît jî nebêjtê çawa ye. Çê dibîn mirov yê lazim e mirov nisîhet ketin. Mirov bêjî tê yanî xudan bawerî yê teng yê xudan bêbawerî jî yê teng. Dîtina min her kesekî baweriya bi xwe heye heta radeyekî û tiviya wî mirov hîla li xwe neketin. Çînku ev zemane jî bi rastî ev wextê em keftîne tê de bi sehkenê va pêşkeftina û va Her tiştekê me vê bo me yê dabînkirî û yê xweş bo me û hemî tişt ber destê me vê di mirov bihîştin bê lo me. Ku mirov kevîte hemî zirofa jî bes vê di beşer jî bi xwe yê zana bît û yê fêlbaz bîtin çimku di gel vî zemanî zemanê pêşkeftî vê di mirov jî xwe pêş bêxîtin gel zemanî. Ma pêşkeftina zemanî fêlbaziyek e te behs li hindê kir. Nûke babetê bijîn tewasilê li enternetê, Facebookê, Twitterê nizanim çi heta dumahîkê. Tu nabînî ev et bûyne egerek ku ev baweriye kêm bibîtin. Kiçek li Facebookî de gel gelek axivîtin. Kurek jî dê Facebookî de gel gelek kiçe axivîtin. Ji şinî tu waqiî de dibêjin me bawerî pê ku dunya pa tu bo çî gelê we taxivî? Xwedê vêtin ta radeyekî ku mirovî bawerî hebîtin ku ew kesê mesela mirov digel biaxivîtin an çi digel tora înternetê bîtin Facebookî bigire ji Messengera Vê beşerî bawerî bi xwe hebîn mesela wextê bikevîte di van ewê diya de di van tora de çînku torê tenê her kesek dê wekî xwe bikarîn yê hedê bikarîn bo berjewendiyê xwe yê taybet yê hedê dê bikarîn bo hindek tişt kiryarê xirab yê hey jî dê bikarîn bo karê xwe bo pêwîstiyê xwe. Li dîf wî kesî dimîndin ku yanî ku wextê dikevîte va buwara de xwe jê qurtal ket neçite layanê xerab. Ev her yê bijît îlla ez dê axivim. Ka ka tu? Ka tu ev ê çawanî? Baş im. Navê te çi ye? Elî. Elî? Tu çend taswîre gel biçîka digirî? Heftê heştê roja heta hezar. Tamam. Ez dê pirsiyarek ji te kem dirist cevaba min bide. Belê. Ê misawir çend para dide te? Hey esbu'ê sada. Esbu'ê sad hezara? Belê. Tamam. Bu bijî seke şoleke wisa. Ha duwara şîna min. Bême şîna te? Ka bidef min. Duwara. Ne ne ne. Yalla bi xatira te. Hela. Te pirsiyar ji me nekir bes. Pirsiyar girêdayî mezin e tu hêjta yê biçîkî. Dê yalla bi xêr hatî. Ev nebaweriyek gelek heye yan kêm? Xwedê bi rastî nûke min bawer e piçekê ya zêde bî ne wekî beranike bî çinku beranike bawerî pitir hebû ev tiştên di pêşkeftî nebî bo nimûne têlefon û hêla înternetê ku tu bişê di mala xwe ve meselen sê çar laptopeka bi deye şolî di mal ve û ev pêşkeftine nebî hindî me bîre bîra me hemiya tê tê me ber fanûska me me ya xwandî me li ber fanûska şol kirî me kareb nebî û elhemdulîlah zor spas bo Xwedê vê pêşkeftina em ketîne tê de. Behsê li pêşkeftinê kir. Eger pêşkeftin mirovî li waqi'î dîr biketin, mirovî dîrî waqi' biketin axir ev e çi pêşkeftin e? Pêşkeftin peywendiyên civakî gel êk û du de, dê gelekî di gel êk û du axivin kiç gel kurî, kur gel kiçî û heta du mahîkê. Lê di waqi'î de dema dibîte jiyan ku tu jiyanê bikey, di jiyanê de bijî, dibînî bawerî bi êk û du nîne. Layekê dîtir tora înternetê tiştekê xeyalî, tiştekê newaqi'î bijîn baweriya bi êk û du hey. Lê wek waqi' ku kiçek destê kurekî bigirî, kurek destê kiçekê bigirî zewacê pêk bînin nîne. An ku pêşkeftin gelek laya de bûye eger ku jiyana xelkî têk bibete. Babetê zewacê wekî mal dê bêjte kurekî kurê xwe bi xwe sehkê kiçekê em dê bo te xwazîn dê bê min bawerî bi kiçê din û kenîne. Kiç jî dê gelek kur ên xwazin dê bêjtê min bawerî bi kura nîne. Boçî ev nebaweriye di navbera kiç û kura de heye? Boçî eva henê heye? Xwedê ekîd ev pêşkeftina nû ke cîhanê peyda bûye ev e dewrekê serekî ye hey. Derketina mobayla û hebûna înternetê û berî nûke ev tişte nebûn yanî mirov sana hîç ya bi xwe yekê pelbijêrît bes nûke gelek av zehmet ketî çimkî mirov rojaneyê bo jiyanekê de diborît gelek nexweşiya mirovê dibînît gelek xweşiya mirovê dibînît vêca ji ber hindê bi dîtina min gelek av zehmet ketî tu tu nûke yanî kiçekê bi xwe pelbijêrî dîv dilê te bît çimkî mirov rojane dibînît çi çê dibî li def mirovî li def hevalên mirovî. Yala da birader temam ken. Eva dibêjîtin pêşkeftin anku pêşkeftinê kartêkirin li hindê kiriye ku ne ne hekî dibêjin bawerî kêm bibît navbera wan de. Xwedê ez bawer nakim. Xwedê ya ji min ve yanî dîf dîf malê dimînî tu dîf ka ew tebîet û adatê tu mirovî li ser rabûyîn ka ew keç û an ew kur ka ser çi rabûye çi eleqe pê ve nîne. Hema şert mal e. Bî a mirovî ka çawa ka çawa wî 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 rakiriye wî çi çi tesîr ka me jî enternet dît û me jî mobayl dîtin. Yanî heke bila bes yanî heke tiştekî wisa yê basît seytara ser mirovî biketin exlaqê mirovî ji mirovî jî dide paş û û wel mirovî biketin ku layê dî bijît ev e yanî şikek bo mirovî çêdibît ev e tiştê basît in ev e. Ez pisyarê ji te bikem. Ewî gotî pêşkeftinê û nizanim çawa anku Facebook û Twitter û heta demekî kartêkirin nekiriye. Birader jî dibêjîtin li demekî dibîtin baştir bûye. Tu çi dibêjî? Xwedê pa pêşkeftina nûke her dê tesîrê lê ket rastî. Wekî mobayîlê, Facebookî, înternetê tesîra xwe heye. Nizanim ji ber ku ez pîçekê diger pîçekê ez diger reya te me ez ê pisyareka dî kem. Tu nabînî Facebook kurek dê gel gelek kiço axivît, kiçek dê gel gelek kuro axivîtin ev ê kar tê kirin kiriye. Ekîd e, ekîd. Berî nûke çi tiştê tu sa nebûn. Wereqek bû danivîsî heyva nedigeheştê. Bes nûke te Facebook nebî te telefon nayê. Te telefon nebî dê çi dê ferra li ber vedey. Ev berî nûke ev tişte nebû. Ne sare bû, ne Facebook bû, ne telefon bû. Yanî te yek hebû heta hetayê da bî te ew. Bes nûke Ez jî digel hindê me. Bes çênabit ev tişta tosa basît tesîrê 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 li exlaqa kîçikê bike. Basît in bes jiyana me xirê ya girtî. Ez bijme te ez bijme te sada sad tesîra kirî. Bes çênabît tiştê hosa basît heke însanek yê yanî mir neşid mirov temîm ketin sehbetê am sehbetekî biketin bes bi xwedê tesîra kirî ya ku tesîrê tesîra kirî bes sada sad. Ya kî bes tu dibêjî xwezî nekir ba tiştekî bicî ke yanî? Yanî ez ez dibêjim heke keçik ya hindê bît an kurikê hindê bît ev tişte tesîrê lê bikin bila tesîrê lê bikin. Xwezî ev pêşkeftina nûke me bi şêwekê cam karî nava da gelek serkeftîtir bin ji berî nûke. Tamam. Tiştekî du mahî ki ez li vê re bêjim. Gelek car li Facebookê birader nizanim çawa dê sihbeta ken. Sihbeta Facebookê û axiftin bi mobaylê tiştekê dîtir e. Ev celse gele muhîmtir in ji axiftina Facebookê. Sê birader, du birader dê rîn nexarê pêk ve, dê minaqişa babetekî ken. Herek bo çûneke, dê du cara, sê cara bîtin dengê we li êko du bilind bî. Dumayekê dê li ser re'yekê, li ser boçûnekê muttefiq bin. Gelek ya giring e em cihêl gelek cara van babeta danûstandinê li ser bikeyn. Pêxeme çi? Hizra me berfireh bibîtin, em bizanîn ka çi tiştek kartêkirinê li me diketin û çi tiştek kartêkirinê li me naketin.